Lê îqbala we gelekî baş e. Qencê qenc e. Camêr dibêjin em mistehid in hemû tiştî. Û îqbala we tiştê heyî dibêjin ji hêvî ke me heye inşallah dengê me bigihê vê alema xerbî ku vê muanatê ku em tê de dieyşin û helekê ji vê qediya here bibînin. Û hedekî ji van însanên ku dibêjin kurd nînin Bila ji xwe re nisba mezin û tewaqîa mezin. Dê nîrînê xelkê ez dibînim gelekî keyfxweş in vê rojê. Nû em diçine devê deriyê wa mesela em naxwazin nû gelek jê hene bikarin mesela derkevin tewqî'ê hewa. Gelekî keyfxweş in, gelekî gelekî vê tiştê terehibê dikin. Keyfxweş in bi va tewaqî'a hanê. Em bi navê Encûmena Niştîmaniya Kurdî îro rabîne em va tewaqî'ê hanê didin hevdu ji ber em Piştgiriya şanda Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Cinêfa sê em va tewqîa didin hevdu ji bo piştgiriya vê şanda me, şanda Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriya.